Tevî ku qedexe ye jî. Li Rojavayê Kurdistanê hîn jî zarok ji bo eskeriyê têne birin. Peyal Eqîl yek ji wan zarokan e. Keçeke 13 salî ye. Neviya sekreterê berê yê El Partî Abdurrahman Alûçî ye. Berî niha dayika wê bûbû mîvana min û bang li Mezlûm Ebdî fermandarê giştî yê Hesedê kiribû û jê rica kiribû, gotibû keça min vegerînin. Lê heta niha mixabin nehatiye vegerandin. Zarokekî din jî heye, Ereb e. Navê wî Omer e. Ciwanên şoreşger, bavê wî dibêje, ciwanên şoreşger kurê wî birine eskeriyê. Ew jî dixwaze kurê wî were vegerandin, lê heta niha Omer jî nehatiye vegerandin. Ev ode û textê keça 13 salî Peyal Eqîl e li Qamişloya Rojavayê Kurdistanê. Bi gotina dayika Peyal ew ji dibistana xwe hatiye birin. أنا وأبوها عم نتناوب إنه نفوت على غرفتها كل واحد يبكي له شوي ويطلع. Ez û bavê wê bi dûrê derbasî odeya wê dibin. Hinekê digirîn. ومرات نحن الاثنين سوا. Carna bi hev re digirîn. يجوا عماتها بقى لفوق. Xelkê me dipirsin, dilgiran in. Ez di rewşeke xirab de me. Ez dikim hawar. Ez qet tehemûl nakim. أصير أصيح ما عاد أتحمل يعني. لا حول. Dayika Peyalê dibêje di roja ezmûnên keça wê de ew hatiye birin. Wan jî hewara xwe gihandiye Ofîsa Parastina Zarokan. قالوا لنا في دورة تدريبية مدتها 45. Em agahdar kirin ku ew tevlî bernameyeke perwerdê bûye dê 45 rojan bidome. Piştre wê keça me biryar bide. Gelo wê di nav leşkerî de bimîne yan wê vegere malê. Li gor aliyên pêwendîdar eger keça min tevlî YPJ'ê bû wê demê dikarin destwerdanê bikin. Hevdem Welîd Helebî bavê Omerê 15 salî ciwanên şoreşgêr bi birina kurê xwe tometbar dike. يخبرني هو يخبرني وين ما يروح الله وكيله. Herdem kurê min dema diçû cihekî ez agahdar dikirim. Di dema dawî de ev yek nekir û ez dizanim ciwanên şoreşgêr zarokan dibin. Destpêkê gotin nehatiye ba me û dibe kesekî ew revan dibe. Lê piştî guşara berdewam rojekê îtîraf kirin ku kurê min tevlî bernameya perwerdeyê bûye. ضغطوا قالوا عندنا وعم يعمل دورة. Ji aliyê xwe ve jî Ofîsa Parastina Zarokan ser bi Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ve dibêje şiyanên wan zêde sinordar in. نحن لا نستطيع فعل شيء غير الانتظار. Em nikarin tiştekî zêde bikin. Tenê li benda bersiva hêzên serbazî ne, piştre em dikarin kesûkarên derbarê zarokên wan de agahdar bikin da ku vegerin dibistan û jiyana xwe ya sayî. Lê eger ne li ba hêzên Sûriya Demokratîk bin em nikarin bigehîn tu aliyekî, ji ber em li gor rêkeftina li gel Neteweyên Yekbûyî kar dikin. Li havîna 2019 hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê rêkeftinek li gel Neteweyên Yekbûyî derbarê biçeknekirina zarokan îmze kiribû. Di rapora xwe ya sala borî de Neteweyên Yekbûyî dibêje grûpên çekdar li Sûriyê 1296 zarok biçek kirine. Di nava wan de 221 zarok ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk ve hatine biçekkirin.